Kirin û kerameta wan hate berdan ev nêv destê Daiş ka Daişê diwelî ke cînarên me û ka her yekî destê xwe gihande kuştinê û sebîkirinê û nehevkirina vî gundî. Em li vê derê ser van laşa hemû sekinîne ji ber niha ne hîmayekirin ne ji qibelê hikûmeta Iraqê û ne Kurdistanê û ne kite grûpatê nuha tê dijêm wî wextî hatin vî bayekî neherirandin. Têya bîra min gelekî weke nuha ka çilo zil hemû ka nêrim. Em hasir man ji sê mehê heta panzdeh mehê ne ne tiştekî îkê çik bû. Tewasila me hebû bi hemû dera re a muxtar û a zilama hemû ka ka hilekê bibînin. Ez îro 104 xelkê gundê Koço şehîdê weke her şehîdekî adî Iraqê nabînim û ne yê Kurdistanê û ne yekî. Van ne mesela silaha bû li şerê Daiş xwe dane kuştin. Ne mesela mecbûr bûn ke silahê xwe daynin beramberî cînarekî me ya yekî heke şerexa Mûsil ya Tilehfer ya Sûriya ya nêzîk wî vehatî. Silahê xwe danîn û jin û zarokê xwe nêrîn çûne medresê û jîha nebirin ji ber ber vî dînî. Hileke dî nebû belkî û dibînim û dewleta wan hesabî û ev mile çilo rabû çendê pêk ve îzeft e. Li ber nebû ez îro peyvekê bidim ji ber ez îro ne weke kitek rojê teke dî min peyvim îro ji weke weke Emşa, weke Ferîda, weke her yekê jî li ser birayê xwe sekinîm. Ke însaneke ji ber weke van hemû ka û şeş malê hatîne kuştîn ke bira û heta niha min hîviya daekê xweyne û birazî û êd ke destê Daiş de hîjin mayî. Rasta berî merasîma ez li Bexdayê bûm û li ba hemû qadêt hikûmetê. Ez li wir nemam û min zanî merasîm li wê derê neçêkirin û dawel min kirin jî. Çima ez nemam ji ber cêwanî li vir e. Wextê îro Reîsê Iraqê û Reîsê Kurdistanê di dûaj dala xwe bişîne li vê derê bipeyîn bîmena rîsalekê dine dinyayê bijin Şingal rase naamine, Şingal ne cê vegerê, Şingal bes cê tabût e, bes ne wisa ye. Heta bi 170 hezarî êzdî vegeriya Şingal. Xelkê Koço ve şeş sala piştî hatî herirandin bi xwe xwe حمایە مەقبەرێت خۆ دکەن، حمایە هەستێت خۆ دکەن و ڕابوونە سەر خۆ. ئیرۆ مستحق بوون کە ڕئیسی عێراق و ڕئیسی کوردستانی بێ البردە بەیبا خۆ بژێ، البێ البردە پیڕە بمەشێ، بێ البردە ئەبداک و ژنی دوان ڕە بسەکنی. نەبەس بۆیە تشتین مقاسر بوون. بئالی ئەمنی، ئالیەتان ها خۆیات کن ڕاستە زەمەمنون مشجێش کە هەموو ئەوەی خۆل برە سەکنیە بەس هەر وەختی بلندت بێ ڕیسالەکەی دینە مجتمعی دووەلی و خۆیات کن ئینو شنگال نەجێ خەلک بەگەڕێ یا ئش عێراقی هەموو هەتان هوا ئێزدی بەناگەڕیانە. چماش بەر قبول نامسەر ئش بەر نەمش داعش بتنی ڕەبەردان ئش بەر پشتی شنگال هاتیە حەڕڕاندن بۆ منطقەکە سراعی سیاسی هەچێ هەفچەند ئەردی مە حەڕڕاندی مەقبەرەک حەڕڕاندی ئیرۆ دەرناکە بێت بژێ بجێ بجێ منە. ئەفنە مەسئلە مەسئلە ئیرۆ کەرامەتا مەش دەست مەچە نەبەس بکوشتنی نەبەس بسەبیکردنی نەبەس ده هەزاری هەتان هەیوندە کەرامەتا مەچە وەختێ نکارن حڕ وەکە بسلمانە و مەسیحیەت عراقی هەمووی بەگەڕینە جوێت خوا و بعیشن پێگرن. هیبیان منە کاربن کەرامەتا بی خەلکێ مایی ئابانداک و ژنە مەبی خەلکی بەگەرن بە ئاواکردنە و تەعویدا بان عەوائلت هەکە ئیرۆ یەکی وانینە البال ببن و کاربن چلۆ بی گوندی جارەکە دی ئاواکەن وش گوندێ دۆری ڕەنەهێنن. هیڤیامە ئەوە گۆ کەریم تیمێ یونت هات ئەف تشتێکی بینزگەلێکی ژی مەمنونم بەس مستمر بن بکار خوال کوچ و کل حردان و کل کی دلیل شنگال هموی دول عراقی آمد تنو. 17 sala dîm mewdû'ê min î berî inû dîfa'a vî tîmî bêye kirin ca ev hestî nemînin wisa li Bexdayê wan û ez ê herim bisemir bim heta em karibin êd Bexdayê jî hemûka zû bînin û heqê wan winda nebê. Careke dî ez hêviya me ew e ke hûn ke sihafe ke cêş ke xelkê adî miletê me ku hûn îro li vir bin, Binêrin ke çima hûn li vir in. Ne ji ber kamîra xwe, ne ji ber culkêt xwe, ne ji ber kî kurê kê hatiye vir, ji ber van şehîd e, ji ber vî xelkê. Behwer ke heke li ser di mu'temera be, di teswîra be heta dinyayê yekî ji van hema xwe neda kuştin. Û belkî heke gundinî dî jî bane, hileke xwe dî bane bes gundê me hil nema. Ji ber em dîm gundê vekirî bûn ji xelkê re. Dîm gundê vekirî bûne ji xêra re, dîm gundê vekirî bûne di şeirî inu yek tehde kirî nake ji ber me tehde nekiribû. Bi ca hîviya min e hûn îro bisekinin li vê derê û hûn rîsalekê li ser vî gundî re û ser van cinaze hemwar re bigehînin û jin û zarod wan bi heqî, bi edaletî îro ev hev ev Ciz'ekî herî kiçiktir ye ji edaletê. Ev ne edaletek kamil heta ew ê hatîn û kuştîn pêk re nêne muhasibekirin û jinê di wan xelas nebin ji destê DAIŞ û ev gund baştir neye avakirin weke gundê dî li hemû aliyê Iraqê. Gelek mem.